li dikanekê me li vê derê tiştên ku masiyan digirin difiroşin bala min kişand di vir re derbas bûm. Destpêkê dema ku tu di vir re derbas bî tu texmîn dikî ku ev cihê tiştê mobaylê telefonan difiroşin perçê mobaylan lê bi xwe ev perçe ne ku masîgir pê Masiyan digirin. Dikanek nû vekiriye. Xelkê Dêrikê dibêje, min pirs kir. Ji Dêrikê? Dêrika Hemko, xelkê Rojavayê Kurdistanê ye. Tu çawa yî? Baş î? Serçavên Seyda Cî. Xêr hat. Sax bin, spas. Navê te bi xêr? Navê min Mesûd e. Mesûd e, serçavê Mesûd. Xelkê Dêrikê bi xwe yan jî? Ez xelkê gundê dora Dêrikê me, bes li Dêrikê sakin î. Koçer î? Na ez Xerzî me. Xerzî me. Li Dêrikê gelek eşîret hene. Piraniya wan xelkê bi girêdayî. Belê girêdayî Bakurê Kurdistanê. Hinekî vî alî de were mesela ka tu te çend sal in te dest bi vî karî kiriye? Xwedê hema ewela dikan dest pê kirin min jî dest pê kir. Bes min ji mêj de mereq hebû ez vekim dikanê. Tu bi xwe zanî masiyan bigirî? Ez her dem çi masayî de. Ava mezin ne? Ava mezin. Ava mezin zabê zava mezin û çi em çine Mosil gelek jî em diçin seyda Mosilê. Na ava mezin yanî mebesta min alî Dêrikê ava mezin. Ha ava mezin wala wê wextî li wê derê me bi torat girtin. Em bi torat çûnê. Bes li vê derê niha hemû bûye şixulê sinara. Masî herî mezin wel ava mezin digirt çend kîlo bûn? Xwedê sê kîlo bîn, 4 kîlo bîn. Bes hebîn mezin jî gelek tê de hebîn lê me nebibûne nesîbê me. Dêrikî dibêjin hebîn ha nabêjin hebûn. De baş e mesela tu dikarî hinek ev çi ne vana bi rastî ez jê fêm nakim. Mesela Ev tava dibin derziya tav pê ve dikin deqene herê binê avê sekin. Û heye ji bo neçe binê heye ji bo neçe binê avê jî ev em pê ve dikin ji ber negihê binê erdê heke negihê erdê qiyasa te bixwe jî tê deynî. Ev li ser avê jî dimîne. Dimîne diyar dibe dema ku masî Masî bikişîne yekser tu zanî ku masî girt ne ev ew e. Ev jî. Derzî ye. Derzî masî mezin in ev e. Ev derzî bo masî mezin in. Derzî heye ji bo masî mezin û yê biçûk jî. Ev derzî qiyasê biçûk jî hene yê mezin jî hene. Hemû enwa hene. Masî naflete yanî. Na mustehîl e masî. Masî eger ev kete devê masî êdî êdî xilas xelasiya masî tune. Çi didin masî ji bo ku masî bikişîne yanî çi xwarina Xwedê ek Hevîr, em hevîr îstîmal dikin. Hevîr li malê çê dikin û bi derziyê xwe ve dikin. Û em garis, em garis îstîmal dikin garis. Û heye vêca enwaê herêkî ji xwe re çêkê. Yanî qetê masiyê biçûk em pê ve dikin. Heye ev şebeka hinê ya qirêdis a. Em dibêjin qirêdis. Erebî robyan e navê xwe. Em bi xwe navê robyan marûf e. Ev şebeke hinek hevîr em têxin tê de. Masiyê kiçik. Masê biçûçik û qirêdis xwe dikine tê de em jî bi derziyê xwe vedikin û tavêjin. Gelekî baş e. Ev jî tiştekî balkêş e bi rastî ev cara yekemîn e ez derbasî dikaneke ku tiştên girtina masiyan difiroşe dibim. Ev çi ye mesela? Ev tor e. Tor e gelek dirêj e. Hindek birader dixwazin parçek du metre, hinek dixwazin sê metre, hinek dixwazin 50 metre. Tor yanî şebeke ne şebeke? Heger bixwaze em jê re hazir jî bikin, em binê wê risas dikin, serê filîm dikin û em dê dinê de. Heger nexwaze jî ew xwe ji xwe re li malê hazir dike. Baş e. Mişterî hene? Mişterî elhamdulillah. Cemaet rawçî gelek hene li Hewlêrê. Yanî debara jiyana te dibe. Xweş e ne? Elhamdulillah, elhamdulillah Xwedê. Ev jî Taw derziyê hazir hazir dikin. Ta pê ve dikin, derziya hazir dikin, risas hazir dikin ji ber Seyad tê mistecile hinde cara. Dibêje em ne vala ne hema hazir xwe ve din û diçe. Baş. Dika behs bike bihayên wan çawa ne? Xwedî bihayê wan yanî erzan in, gelekî erzan in. Ya herî giran herî giran 20,000 e. Mesela mekîne. Mekîne piçekî giran e. Ew 20 hezaran e, 15 hezaran e, 12 hezaran e. Tişta herî giran ev in, dar in. Ev darê hanê ne. Ev dar mesela, ev darê hanê em 15,000 in. Yani yê herî giran 15,000 in, 20,000 in, zêdetir ne. Eşyayê me hemû kîmî 20,000 e. Destpêkê min ev dar dîtin, min got belkî ev darê sêlfî ne, ne yê mobaylan, eynî wek eynî weke wê ye. Ev çi qasî ne? Ev 15,000 e. Ne giran e ne? Hemû tiştê wê pê de ye. Ew mekîne tevê ser. Dikarî ji min re çêkî çawa di makînekê bînin? Makîne madem eskerî bila ew jî eskerî. Eskerî. Ev li vir tê eliqandin û ev zîvir heta nefsê selfiya telefonê. Bi camê elbek tayê bînin vê ve jî bipêçin. Û dikevê di va xeleka de em cahiz dikin. Em davêjin nava avê û tamê xwe pê ve dikin. Çend metran dirêj dibe? Xwedê hesab û tayê li ser vê derke çend xwazî çi heta 100 metrê jî diçe. Ha.